Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Xwenîşandan. Eşkere ye, evîn tiştekî pir xweş e. Lê belê evîna bi çenê re her tim ne hêsan bû. Mesela rojên me yên berê ez li ber wê hingê qutûmşikestî bûm ku min nikarîbû pê re xeber jî bida. Merheba Çen, ez vê gavê vala me û heke bixwazî dikarim bi te re heta malê bimeşim. Çen, tu îro pir bi siûd î. Min got belkî ez besteniyekê ez û tu bi hev re. Bi sond, ez rast dibêjim, min jî sofê bêskeçê. Nalê, bira! Ê baş e nexwe tê îca çi bikî? Besteniyekê îkramî te bikim. Nalo, ev qas jî nabe, tu hê jî pê re nepeyivî. Ez ditirsim. Hinekî wêrek be Cedric lo, an na tê vîya wey weremî bî. Ê ka ez çi bikim? Dikim û nakim nikarim. Kuro bisekine, tiştek hate bîra min. Christian, ew hevalê min î ji dil e. Ji bo ku alî min bike çi destê wî dihat dikir û xebera wî bû. Divê ez wêrek bûma û bi çenê re bipeyivîma. Lewma me planek çêkir da ku çend bi min bihese. Hewayê tên. Tu dibêjî ew ê bi kêr bê? Elbette ew ê bi kêr bê. Tu yê bibînî. Ên ku bi xişxişkê dilêzin keçik tev ji wan hez dikin. Nexwe çima tu bi xişxişkê nalêzî? Ji ber ku keçik bala xwe nadin min. Na, yekî pir li hev hatiye. Min di televîzyonê ew dît. Di haydê. Ev çi qurkekî qeşmer e. Gelo min bala wê kişand? Ma tu dibêjî qey kerek ku dengê te derxist nebihîstibe? Baş e, em êdî dikarin herin. Haydê! Hûn bi hev re peyivin? Na. Nexwe karê me neqediyaye. Baş ji bo ku tu min re meşiyayî heyta malê. Dem ev di bibînin. Hayat ez biskilêta min hebe ha. Divê ez bi diya xwe. Bila tişt bê nê. Aa! Ax milê min. Biskilêta min. An ez kurkekî bextreş im an jî Christian fikreke beradayî dabû min. Lê divê min tiştên bikirana û fikreke min î pir xweş hebû. Min ê aliyê xwe yê herî baş nîşî wê bida. Min ê şarezahiya xwe bi kar bianiya. Cedric serket û anha Cedric di fonê derkevt pêşberî çend li fongê. Belê, ez bi çenê re nepeyivî bûm. Lê belê tu carê min ê dev jê berneda. Çi ji min bihate min ê bikire û min ê nîşî çenê bida bê ez çiqas jêhatî û şareza me. Tu dibêjî ew ê were? Haş te re. Çi? Hewayê hatin. Ê min kêfa min pir futbolê re tê. Kuro hernê hernê. Aferin! Kuro ber qelê verre, ber qelê verre. Aferin! Aferin! Ew kurikê pozik pir xweş dilîze. Erê, derdê wî quretî ye. Hevala wî li pişt qelê ye, loma. Hey, keçikno, hûn çima naçin aliyê din temaşe nakin? Hûn ê ji wir pir xweştir bibînin. Ay ay oy oy ay. Çi bû ji te? Tiliya min ferqizî. Ha û ji te kêm bû, tu nikarî bi vê halê de li qeleyê de bisekinî. Erê lê belê fikreke min ê xweş heye. Gol! Cedric! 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 Dosto, divê em ji xwe re zû planeke di çêkin. Ma em ê herin jê re bibêjin ev qas bes e tu êdî here malê. Divê em bi awayekê wî bişînin nîvê se'ê. Îca bira bi topê bilîze ha. De bira ji hevala xwe re quretiyan bike. Bisekinin! Îca çi bû? Êşa min pir zêde kir. Bi a min me tu derkeve birako. O fikrê tê dinê ye. Na. Belê, vê carê min firandibû. Niha çend bibû heyrana min. Erê bibû heyrana min. Lê belê berî ku maç biqede çû ji wir û dîsa çê nebû ku pê re bipeyivim. Çend. Bêyî wê min ê çi bikira ji maça futbolê? Te digot qey hişê min sekinî bû. Min dikir û nedikir min ji xwe re rêyek nedidît ku pê re dest bi xeberdanê bikim. Ma ka min ê hê çi bikira? Vê rewşa ha ez pir aciz kiribûm. Oxir be cano. Cedric, ev bû çend car ku ji te re dibêjim destê xwe bi erebê nede. Her dera wê şûna destê te ye. Cedric, tu zanî bavê te ser erebaya xwe dimire. Hê tu erebê şişt û ziwa kir û vê hefteyê ev bû cara sisiyan. Lewma gava yek destê xwe bi erebaya wî dide, wisa xwe dixeydîne. Kêm caran gava ez li erebeyên siwar dibim ku rûyê her du palgahan li wan dike. Bawo kewsa neke, em ne hewceyê du sentên te ne. Ha? Rabir çi zû hat? Qey tiştekî xwe li malê ji bîr kiriye. Tevî ka here binêre. Dayê zû were! Wey li min ê, çi Ez di qewimî? rêya xwe de diçûm, li ber lembeya sor sekinîm û got, Gurm! Ji nişka ve jinikeke kor ji paş ve bi erebeya xwe li a min xist. Tiştek pê bû? Na, na, keçika wê hindikekî tehl bû û hew. Çi bûye xorto? Xêr e ev xirecira wan? Bavê min di rêya xwe de çûye, li ber lembeya sor gotiye, Gurm! Ji paş de erebeyek li erebeya wê Tiştek bi xistiye. erebeyê bûye? Ya star, xuya ye baş ew e ku ez qet dengê xwe nekim. Îca qebûl kir ku sûcê wê bû. Belê, qene bi qebûl kir. Ha min dît ku hat û bi keltekelt got. Wê min bibeşîne, min pê li filênê nekir. Wê şêwe peyvî. Asyayî bû, ez dibêjim qey Vîetnamî yan jî Çînî ye. Nexwe lê apîn xame. Qey tu wê nas dikî? Na, lê belê sedî ku keça wê hevalê hev in. Ev çima wisa li min dinêre? Ez bêjim qey niha dibêje çend êşiya ye û tev ji bela te. Ji bela min? Ew qeza ne ji bela min bû. Sûcê diya wê bi xwe bû. Cedric! Oh ya star! Ez fehm nakim, derdê vî kurikî çi ye? Ez bêjim qey niha dibêje te xwestiye çenê bikujî. Çi? Ev çi fikrên elew tewş in? Belkî hinek bibêjin min mesele zêde zêde mezin kiriye yan jî min neheqî li wan kiriye. Lê belê vî awayî tevan fam kir ku ev mesele ji bo min pir girîng e. Divê yek ji me jê re rave bike. Xebera wê ye, kurikê reben ketiye tramvayê. Û ez? Qey hûn qet di ber min nakevin? Yanî we nedît erebeya min di çi halî de ye? Ereba te di çi halî de ye? Te got qey ereba te xema me ye? Sedîk dibêje qey te ji qastî ji par li erebê Lê belê xistiye. min tiştekî wisa nekir. Here wê ji kurê xwe re bibêje. Vêga çi dikin gelo? Bi hev re dipeyvin. Leyja? Derdikevin derve. Wê herin ku? Ma ne kuşe ku diçin ku bavo? Ez pir kêfxweş bûm ku hûn ji min neheyîdîn. Çayekê din jî wele dagilim. Mala we ava. Dizanî çend? Ez pir kêfxweş bûm ku tiştek bi te nebûye. Spas Cedric. Ez jî bi dîtina te pir kêfxweş bûm. Min zanîbû ku heke çiqas ji min bê ez hewl bidim dawiya dawî ez ê bigihîjim mirada xwe. Di ser re jî min dît ku çend jî li wê hêviyê bûye ku ez herim hafa wê. Ê Cedric, kêfa te hat jî? Erê bavo, pir. Ji min re rast bibêje Cedric. Qey te bira jî digot min bi qestî li erebeya wan xistiye? Na, min baş zanîbû her tişt bê hemdî çêbûye. Lê belê hingî min dixwest çenê bibînim, hiş ji serê min çûbû. Îca mesele çi ye cano? Ya sitar, hîlebazê derewkar! Bavê min hinekî ji min xeyîdî. Lê belê Christian bi şarezayiya min heyîrî ma. De na alo? Tu henekan dikî. Bi rastî çûyî mala çenê wan û we bi hev re çay vexwar? Ne ewqas zehmet bû lo. Ji xwe ewqas li hêviya min bû ku êdî sebra wê nedihat. Dosto te ez şaş û metal hiştim. Kalê min ji bo evînê wiha dibêje, Gotin dibe ku bi kêr bên, lê belê dengê kirinan ji yê gotinan bilindtir e. Çawa ku min bihîst qezayek hatiye serê çenê, ez wêga çûm hafa wê. Ma êdî çi hewceyî gotinan e? Ji niha û pê de êdî haya wê ji evîna min heye. Mirov 8 salî be jiyan bi rastî jî pir xweş e.